Lako dîna min got dilê min kanîka ê li van dera ê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Qîz û bûkê gundê me meşane zeviya binyayê mala ê kereyek zera ê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Bala xwe bidê çiya û zozanê Serhedê xalî bûne ji pezû berxê va koçera ê wayê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Heyra wele min got germa deştê zor e. Tirsa min ji wê tirsê li me xera bike rengê vane esmera awayê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Lawko dîno min got çiya bad kir digo ê çiya awayê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Wê payîza welatê me Serhedê hatî dara pelê xwe weşandê serdê ebiya awayê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Bala xwe bidê çiya û zozanê Serhedê xalî bûne Jozê berxa awayê ji keriyê miya awayê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Heyra wele min got germa deştê zor e. Tirsa min ji wê tirsê li me xera bike rengê vazeriya awayê li mê li mê bê wayê li mê siwaro Way. Wey saeta te xweş. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi hefteyekî nû bi mêvanekî nû em mêvanê mala we û dilê we nin. Îro mêvanê me dengbêj Sidîqê Farqînî. Wey tu bi xêr hatî bi ser seran û ser çavan. Sağ bî spasiya te. Te me neşkênan tu hat bernamê. Gelekî ev keda ku hûn didin jî ez gelekî we pîroz dikim. We me neşkênan hûn hatin we ked da. Spas dikim. Gelo dengbêj Sidîqê Farqînê kî ye? Tu dikarî behsa xwe bikî? Dengbêj Sidîqê Farqînî aslinde ez ji Pasûrê me. Lê belê jiyana xwe min 35 sala li Farqînê derba piraniya jiyana xwe min li Farqînê derbas kir. Belê. Civak wisa min nas dike dibên dengbêj Sidîqê Farqînî ye. Bi eslê xwe Ez ji Pasûrê me, di sala 1966 de li gundê Pasûrê bi navê gundê Xerzika ez hatime dinê. Heta 86 86 de me koçî Farqînê kir. Ez 35 sala li Farqînê min jiyan kir. Piştî wî jî wa sala 2019 de jî me koçî me mala xwe anî vira vêga jiyana xwe li Amedê berdewam dikir. Tu jiyana xwe li Amedê berdewam dikî. Belê. Niha ji te re jî dibên dengbêj Sidîqiyê Farqînî. Farqînî belê. Gelo di malbatê we de di ewilîn ku te dest bi stranê kir di zarokatiyê de ev heste te de çêbûn, di malbatê de çêbû an jî bi terzê dengbêjekî, bi sewta dengbêjekî tu ket vê koça çîroka dengbêjiyê? Belê. Wele di malbatê de dengbêj tune ne. Yalnız bi zarotiya xwe de me ji vê çand û kulturê hez kir. Cemaetê dengbêjê Belê. weka Kek Zahir Hiseyn, Rehmetî Hiseyn wan nebû nesîbê me cemaetê wan nedît. Lê me qasetê wan dî, me li qasetê wan guhdarî kir. Belê. Û em jî bûn hezkiriyê vê çand û hunera xwe, kultura xwe. Ew dema ku hûn tê de jiyan di wê demê de bi Sedema teyîbên Belê. bi pîl. Wê Eynen. dema te ez texmîn dikim ku bi çi hawayî bû. Erê wisa. Bi wan Ceyran tune teyîbê bû li te. gundan. Belê belê. Ew ez bibêm dîsa ew hestên ev hebûn. Gelo kîjan dengbêjî li ku derê kîjan stran got gelo He. îja kîjan wê qasetê were em ê bala xwe bidinê ne wisa? Belê rast e. Erê. Ka tu ji temaşevanên me re ji guhdarvanan re tu yê stran di dorê de kî heye? Çi heye? Stranê dorê de stran pir in. Strankî Evdalê Zeynikê pêşkêş bikin. Dibe ser serê me ser çavê me. Belê. Evdal digot Temola sibeye berê min kete xozanê le xozan bişewite li bilinciya. Meme Sirmelî Paşa gazî dikir digot Evdal ma le keto Le ka were bi çi wiha serê me royê deh û du dost wan me qeliyayn. Ez ê berê xwe bidim welatê û xel were pêşiya min sewalekê ji min bike. Le wez ê çi bidim cewaba dê û bavê va mêriyayê. Erê law mal vî welatî bikeve stiyê me gunê van bûkê rû bixê lîvanê tîm û law va sêwiyayê. Ax de dilê min yar yar dilê wê min siwar Evdal digo ez ê tekrar gêrî fetinî min dî dengekî ji nav gelî tê digêriya. Eyşo xanim digo Evdal maleke to ka were Memed Paşa çewa bû kuştiyê destê ziya. Ez ê çûm bi serê bilik li ser çoka xwe danî. Min dît çavê xwe vekir, hêstirekî bi çavê wî de bercêr dibû li min gêriya. Ji min re digot Ebdal îca bêje bira dengê te bikeve guhê min. Heyra wele min înanî melekî doza ilmî jê re got heta ku re ji devê wî kêşiya. Evdal digot Temo lawo sibeye dilê min şewitî, li ser halê dilê min ê bi kulê bi birîn lawo digêriya. Herê lawo ez bimîne nînanî peza gur biqetîne ji pey biran û keriya. Ez bûme nînanî teyrê ku ji refê xwe qetiya. Herçî kesê ku dengê min bihîstin tekrar li ser oxirê xwe gêrî li min vegeriyan. Ji min re digotin Hafiz bes e bibêje, wele dengê te ne dengê xelkê vî welat ye, derdê te dilê me şewitan kezebê me heliyan. Herê law bi destê min digitin birin cimaetê camêra, Le midîr serê cimaetê tîqe tîqê wan bû bi halê min keniya wan. Ji min re digotin Hafiz bes e bibêje, wele dengê te ne dengê xelkê vî welat ye, derdê te dilê me şewitan kezebê me heliya. Herê law destê min digirin birin cimaetê camêra, Le midîr serê cimaetê tîqe tîqê wan bû bi halê min keniyan. Ji min re digotin Hafiz pêş da me ciyê te li jor nema. Wîrostiyê bavê te xwab li ser sorişe kalê xelkê da law ez dima li paş deriyayê. Ax weyla wayê weyla wayê weyla wayê bê weyla wayê. Evdal digot Temo law gotinê min û cahilê vî zemanî bi serê hev da naçin. Heyra wele sebra min tineyî de bîna min de ernayê. Evdal digot Temo law sibeye bes e te ji me xêr e. Herê law agirê kalîtiyê korîtiyê girtiye binê lingê min li heta tepa serê min dêre. Herê law min e got zemanekî were zê li we bimirin xweneda mezin li we winda bin. Kurkura we bi gotina bavê xwe nake wê bi xebera jina xwe bike li perê cêba xwe bênêre. Herê law bavê te serê xwe deyne axa sar wê eserê wisa di pey xwe ra bihêle heta dinya xwe şava be xera nabe nîna zêre. Piştî bavê te kezekî li cimaetê maqûla nanêre Kesekî li meqamê dengbêja nabê nîna hespa bê hevsar, wê her kes xwe ra meydankî bide hespê xwe li hesabê xwe binêre. Ax weyla wayê weyla wayê bê weyla wayê. Evdal digot Temo law felek xayîn e boş dinya ye. Le çi bi mîro bi bavê te ra nayê rayê. Wey saeta te xweş Evdal gotiye kes gurra min nake serê man û min û wan bi hev nake Temo lawo ez ê bimrim herim serê xwe daynim gorê qebrê qebristanê. Wê gotinê te bimîne li dinyayê mîna zêr e. Belê. Ne wisa bû? Belê Gotin rast. ew bû. Wê saeta te xweş. Te stranên Evdalê Zeynikê ji ku ber kir? Te ji kê 20, te ji ku tomar kir, te ji ku kir tûrê xwe? Dikarî behsa wê ji me re bike? Stranê Evdalê Zeynikê ji kekê Mihemedê Beyro min ji wî girtiye, ji Xenî min ji wan girtiye, ji dengbêjê. Saeta te xweş. Pêş de belê. Yanî te ji Mihemedê Beyro yê Evdalê Zeynikê. Te hîç navê Ferzê bîstibû gelo? Ji kekê Zahir min. Te ji kekê Zahir jî bîstiye. Min jî vê kilama ku min got silavê xwe jê re dişînim. Vê kilama ku Evdal Maran got min ji kekê Zahir girtiye. Baş e saeta wî xweş be. Gelek xweş bû. Gelek dilê me da. Yanî hestiyariyek çêkir bi Xwedê. Tu li Amedê li mala dengbêjan î gelo? Belê em dengbêjê Dîcle Firatê ne. Em beriya wexta qayim serê û em hatin mala Dîcle Firatê piştî ku şaredarî ket destê me em dîsa hatine li mala dengbêjan e. Em 25 hebin royê 5 heb ji me dîwanê da rûdinê bi dorveger. Dor bi dor. Ji heftê erokî sira tê me me mala dengbêjan e. Her daîm ji sibê nube em dibêjin nobe digirin. Ne wisa? Dest pê dikin heta 4 û nîva. Noba we heye, plansaziyek we heye. Hûn pênc pênc rûn dinin. Xwe zaten dika yanê ku temaşevan werin li we temaşe û guhdar bikin. Vekiriye derî. Û dîsa jî keda we sax be. Em dîsa dixwazin strankê ji te bibîn. Dorê da turê te da. Baş. Em stran strankî ser evîniyê min ji kekê Xenî girtiye wî jî ji we re pêşkêş. Kerem ke ser çavê me. Eman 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 e vay eman eman e e Ah bê hayla gidiyê vay dil bi xemê. Kuro heyra min gone qala vî egîtî vî torinî lê ji min re nekin. Heyra wele derdê dilê min pir in mereqê dilê ê way min tev ra nekin. Derdê xelkê yek û done derdê min sêwî ebdalê Xwedê ê lo 101 ê. Ax bê hayla gidiyê way dil bi xemê. La godîna min got sibehî ba gundê way me tewirî Îro dilê min ê bi kulê bi derd ji min dixwaze dem û dewrana berê Xortaniyê her çar salê way di ewilî Tu yê were destê min bigire ji xwe re birevîne Heyra wele min got we yer tu nerevînî ez ê kevirê te jî jor da berdim lo li ber vî dilî Heyra wele min got ew jî dem û dewranek bû Nîna çerxa felekê hato lo li me bihirî Ax bê hayla gidiyê way dil bi xemê. La ko dîno min got sibe li me daye stêra sibê lo hîva hindî Wîro şewq û şemalê daye bejn û bala te ya zirayê wa benya cindî Tu yê were mê destê ev du bigirê min revînin. Wele we mê nizan bavê ne kîja memleketî ê lo kîja gundî ê Ax bê hayla gidiyê way dil bi xemê. La ku dîno min got min û diyarê ê lo mêrgezerê ê Wîro rîşê şerê jor da xwe berda li ser şêrkê kemberê. Tê were mê destê hev du bigirin gilî gazinê xwe bikin ji felekê. Belkî her du tiliyê min bi hev re bikevne çavê lo te qederê. Ax bê hayla gidiyê way dil bi xemê. Wey saeta te xweş te her bijî. Gelo di dengbêjiyê de yê ku zêde di dilê we de feyzê çê dike kîjan terzê dengbêjê yan jî kîjan stran in an jî kîjan dengbêjê me yê ku çûn îro li Koçî em ê çûn ser diloviyaniya xwe ji dinyayê koç kirine. Belê. Kîjan di guhê te de wisa wek bîr anî? Wele rehmetî Reso Resoyê Gopala. Resoyê Gopala? Awazê yî pir li xweşa min tên di dilê min de ne. Belê, belê. Û Evdalê Zenkî ji xwe dengê wî tune yan stranê yî pir ra gotine gelek dengbêja stranê yî dibêjin. Erê. Stranê min xweş in. Ne wisa dengê Resoy Gopala em bi dengê Evdalê Zeynikê hesiyan. Ne wisa ye? Eyne wisa ye. Beriya wê jî mesela wê demê de em bêjin yê ku karê îlmî kirine em bêjin melayan stran negotine ji gotine ku em dengê xwe têkin teyîba guneh e ji ber wê jî pir kesên ku di wê demê de stranên îlmî û yê wekî din civatê jî ku serpêhatî hebûne jî mixabin ew natine hetanî vê rojê. Tu çawa dibînî vê demê de yanê nêzîkatîkî çawa heye yanê ciwan li vê Çanda dengbêjiyê çawa dinêrî tu çawa dibînî yanî nirxandinê te çawa ne? Ez xweş dibînim çanda dengbêjiyê saziyê me hene, saziya me yê Dîcle Firatê girêdayî wî ma muzîk heye, şagirtê wa dengbêj xortê ciwan ê biçûk perwerde dibînin li wê ma muzîkê hene. Înşallah ê pêş keve. Wê pêş keve hêviyê te xurt e. Hêviya me heye. Ê baş e. Hêdî hêdî em jî ber bi dawiya Bernameyê tên ku em bi ber dayiyê tên em divên di tûrê te de çend stranê din em guhdar bikin çi kerema xwe re. Behsa Ferzê kir dixwazî strankî li ser rehmetiyê Ferzê Nesoyê Zado dibêje ez wî jî pêşkêş bikim. Nesoyê Zado. Zado li ser Ferzê stran gotiye. Wey saeta wî xweş ev jî agahîkî xweş bû. Kerem kir. Melûl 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 el melûl way melûlo swaro melûl swaro wezê çûme daweta gundê kevê way me bike renge xweyê dawetê digo ferzê maleketo şevê payîza 14 saetin Tu yê dibêjî heta sibê rawe bûkê siyar kero tu nema ê way li me dereng e. Wextê ferzê şayê dengbêja bûkê bi selewatê ra siyar dikir. Wê dema çaşetay destê Zekiyê Mîra Elî da ê way dida denge ê. Wezêr ser cinazê vî xweşmêrî peya dibû. Min ê xûnê ji birînê wî hildida ê lo çeng bi çenge ê. Ax melûl melûl melûlo swaro Melûl swaro wezê çûme daweta gundê aso Wal debê gazê Ferzê şayê dengbêja jê varda diqîre bi dengê qulê Lo sewta qazê Min got belkî fedle were malê serê xwe dayne loj xwe ra razê ax melûl melûl melûlo swaro Melûl swaro ez ê çûme kabla mela ezgirê wa liyane wê îro tê da tê ye fûre fûrê lo makînane Wê temamê doxtor û baş teyva li ser cinazeyê bavê Mihemed Saleh Şahê dengbêja ê Loleb Cibyanê ê Heyra wele namînî ji birînê bavê Mihemed Saleh ra ne îlace ê lo ne dermanê ê Ax melûl melûl melûlo swaro. Wê saeta te xweş xweş bû. Yanî ew hesret tim di dilê min de ye. Divêm dengê Ferzê divên dendê dengekî wisa zîz û xweş bûye. Gotine lê guneh e natiye qeydan. Bi em bêjin devê dengbêjê mîna we îro em wan dengan wan hestan dibihîzin. Ev jî ji bo çanda me gelekî mîrateyekî bi rûmet e. Em bi dengê dengbêjan li dîrokê digerin. Ew demê ku dengbêj lê bûne şahid û tê de evîndarî, em bêjin lehengî, em bêjin bûyerên ku di nava civatê de hemû qewimîne, dengbêjan çavdêriya wê civatê kirine û stranên em bêjin ew tiştê ku li ber çavê wan pêk hatiye mîna Te dê em dibêjin belgefîlmên ku niha tên kişandinê ya ew hiş û mêjiyê dengbêjan tê de wisa bîrdankek heye. Gelo ev stranên ku di bîrdanka te de henin, ev stranên ku heta niha em dibihîzin na. Ew strankî ku te dî tu dibêjî ev stran wele pir li civatê natiye gotin. Mesela ev stran baş bû gorî min. Gorî min baş bû, agahîkî xweş bû. Dîsa strankî di vê qiyasê de tu dikarî ji me re bêjî. Kir. Belê, kerem ke. Çend gotinan serê bêjim. Kerem ke. Hevala Xalîde, dengbêjî çanda me yê herî kevnar e, herî pîroz e. Belê. Ji dengbêja, ji çîrokbêja, ji medresa nebiya. Belê. Zimanê me ana heliya kesî bi zimanê me xeber neda. Bi xêra va dengbêja ji hezarê sala de biyerê ku serê gelê me de hatine, Tiştê ku qewimîne, olayê ku çêbûne kirine kilam û stran li ser zimana heta roja îro anîne. Ji ber xatirê wî awê gerem qedrê dengbêjiyê em pir bizanibin. Tu rast dibêjî. Qedrê dengbêja li ba dilê me, hela li ba dilê yanî dengbêjhezan ez dibêzim yanî bê hempa ye. Eva bi dilkî rehet ez dibêjim. Me dengbêjî, hevala xalê ye dengbêjî tev ji derd û kula tê, tev êş in. Erê. Ê emîniyê jî mesela zemanê berê Tu jî miheqeq gihîştî te dîtiye. Dayik û bavê me, bapîrê me keçê xwe bê dilê wan, bê riza wan didan. Digot min te da kurê filan kesê, min qîza filan kesê ji te re anî. Îca paşê nakokî derdiketin, wan derd û kulê xwe bi stran anîne ziman. Ê ez ser Emînê jî tevê derd û kulan e. Ha em hatin mijara çi? Dayikan, jinan, hesret, evîn, eşq, bûyerê ku hatine serê wan çi kirine? Bi kilam û strana. Kilam û stranan bi lêv kirine. Lê mixabin di nava civatê de negotine. Belê rast. Gotine guneh e. Jin çawa em bêjin di aliyê fizîkî de jî ku hatibe pişaftin. Yanî ev rastiyê hûn jî dîsa dubare me pê dihesînin ez sipasiya te dikim. Ew stranek wisa heye di tûrê te de tu ji me re parve bikî? Ez strankî bêjim lê bawer dikim pir nehatiye guhdarkirin. Serebînê du bend sê bend. Dibe, çi dibe bira bibe. Em qebûl in. Lo lawko min got dilê min ziyareta lo li perê dinê Ew yêtîmo min got şêx û mele cahil be bira berê lo xwedê dinê Heyra wele min got zê terka çavê reş û belek nadim heta li ser serê min ê terqîna tevri bêra nekeve sîngê min xirîna ber mêrinê Ax eman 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 Ax lo sozdara te me lo La ko dîno heyra min go her dayê lo bimên her dayê Hewiyê tîmo te dilê min kiriye gola nazûkê behra wanê meskenê Ax lo kul û derdayê Heyra wele min got jina çelengî çê bikeve destê kotî şindokî mêra li dara dinyayê ne tê kuştê ne tê berdayîn. Ax eman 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 axwî sozdara te me lo. La ko dîno heyra min goş çema çemê lo embayê çayê Hewiyê tîmo min gojê varda nexulîne nexuşîne çimayê Ax lo deng jê nayê Heyra wele bînî ka min û te bîye bînî ka Memo Zînê Hew Yûsif û Ezelî xayê Ax eman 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 Axwî sozdara te me lo Way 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 hay. Way saeta te xweş be. Baş bû ku te me neşkênan. Ez dixwazim ji temaşevanan re em ber bi dawiyê hatin û tu xatirê xwe bixwe. Xwazî mihevkî gelêrî jî bi hev re bêjin. Tu dixwazî em strankê bi hev re bêjin? Wê çaxê tu gotinê xwe yî dawiyê bêje ez xatirê xwe bixwazim û em stranekî bi hev re bêjin. Baş e bira. Belê ez spasiyê xwe ji bo wê va xebatkarê va hevalê me yî pişt kamerayê dikim. Siheta wan xweş be, a te jî xweş be bi nasîna te û bi mêvandariya te jî ez gelek kêfxweş bûm. Keda te sax be, mala te ava be, tu vê xizmetê ji bo çand û kultura Miletê xwe dikî em spasiya te dikin. Em spasiya we dikin, ez spasiya we dikim û hûn me naşkînin û hûn dev ji gotina. Devkî û dengbêjiyê bernadin. Ev jî ji bo me rûmetek pir mezin e. Ez dîsa spasiyê dikim. Em hatin dawiya bernameyê. Spas xweş. Gelî temaşevanên hêja dîsa em hatin dawiya bernameyekî dinê. Hetanî hefta pêşiya me hosî temiya min li we dengê dengbêjan ji goyê xwe kêm nekin. Dem baş. Yar yarê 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 yar yarê yara min yar yarê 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 bab kurê neda min. Yar yarê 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 yar yarê yara min yar yarê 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 bab kurê neda min. Yar yara min piçûke yar yarê yara min Yar yara min piçûke bav kurê neda min. Yar yara min piçûke yar yarê yara min. Yar yara min piçûke bav kurê neda min. Rûniştî li ber kuçike yar yarê yara min. Rûniştî li ber kuçike bab kurê neda min. Rûniştî li ber kuçike yar yarê yara min. Rûniştî li ber kuçike bab kurê neda min. Şîba malê çêdike yar yarê yara min. Şîba malê çêdike bab kurê neda min. Şîba malê çêdike yar yarê yara min. Şîba malê çêdike bab kurê neda min. Keleye xweş keleye hanîna hanîna keleye xweş keleye zeryêz mêbanê te me. Keleye xweş keleye hanîna û hanîna keleye xweş keleye zeryê mîvanê te me. Kele bi pencereye hanîna hanîna kele bi pencereye zeryêz mêbanê te me. Kele bi pencereye hanîna û hanîna kele bi pencereye zeryêz mîvanê te me. Kele li serê rêye hanîna hanîna kele li serê rêye zeryêz mêbanê te me. Kele li serê rêye hanîna û hanîna kele li serê rêye zeryêz mîvanê te me. Peyakî jêr betêye hanîna hanîna peyakî jêr betêye zeryêz mêbanê te me. Peyakî ji wê datêye û hanîna û hanîna peyakî jêr datêye zeryêz mîvanê te me. Qatik çekê reş lê ye hanîna hanîna qatik çekê reş lê ye zeryêz mêbanê te me. Qatik çekê reş lê ye hanîna û hanîna qatik çekê reş lê ye zeryêz mîvanê te me. We û qasidê gewrê ye hanîna hanîna we û qasidê gewrê ye zeryêz mêbanê te me. Ew qasidê gewrê ye hanîna hanîna ew qasidê gewrê ye zeryêz mîvanê te me.